Felek Yûsif hevseroka Desteya Herêmî li Kantona Firatê. Ji xwe weke her kes dizane îro gelê Kobanî bi giştî li ser linga ye. Gelê Kobanî konên ji bo piştgiriya greva birçîbûnê di zîndanên Bakur û Bakurê Kurdistanê de û Tirkiyeyê de. Her wiha di rewşa em ê van rojên dawiyê de êrîşên giran ku bi ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî de tên ji alî dewleta Tirk de topbaranekî bi rastî cihê binesaziyê me, nuqteyên me, cihên xesteyên me, hemwelatiyên me hedef digire. Em jî dixwazin mesajekî bidin cîhanê tevahî ku em bibêjin em wek gelê Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet gelê Kobanî ji bajarê berxwedanê em dixwazin vê mesajê rêkin. Yek em dibêjin berxwedaniya gerîla û çalakiya gerîla li qada parastina medya em pîroz dikin û silav dikin û em moral û hêzên xwe jê digirin. Ya duduyan em dibên ji bo gelê cîhanê bi tevahî Bêdengiya we ji bo me tê wateya qebûlkirina we ji êrîşên dewleta Tirk li ser me re ew jî cihê şermezarkirinê ye. Ji ber ku bajarê Kobanî ji ber mirovahiyê tevahî ve berxwedanî kir, bedelên giranbiha dan û kanibû ew hêza hane ku xof xistibû dilê mirovahiyê têk bibira û bişkênan da. Îro jî li ber çavê tevahî cîhanê gelê me, herêmên me têne topbarankirin. Gerek e her kes bi erka xwe mirovî û exlaqî rabe, piştgiriya berxwedaniya me bike, piştgiriya proja netewa demokratîk bike. Lê ji bo me em ê tiştê bixwazin bibêjin, ême wekû gelê Bakur Rojhilatê Sûrî bi tevahî pêkhateyên xwe em ê heta dawiyê proja xwe bi dawî heta dawiyê bi ser bixînine. Proja netewa demokratîk, proja alternatîf ji bo ku jiyaneke aram û azad tevahî pêkhateyan re û her wiha ez dixwazim vê jî bibêjim, berxwedaniya Îmraliyê em dixwazin silav bikin ji ber ku fikir û felsefa Rêber Apo ew bû ku proja netewa demokratîk pêşkêşî me kir lê heta roja îro xelekên komployê berdewam in. Yek ji wan xelekan jî şideta girankirî, tecrida girankirî li ser Rêber Apo her wiha êrîşên hovane li ser qada parastina medyayê û êrîşên hovane topbarana Li ser gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye. Ev gişkî bi hev de girêdayî ye rêzexelekên komploya navnetewî ya ku di şexsê Rêber Apo tevahî gelên cîhanê bi taybet gelê Kurd hedef girtin. Îro jî berxwedaniya me asta serkeftinê ya herî bilind, merhela dîrokî ya hesas em ê heta dawiyê li ser linga bin, di nava qadan de bin heta serkeftinê. Bêjî berxwedana Kobanê! Bêjî berxwedana Kobanê! Bêjî berxwedana Cizîrê! Bêjî berxwedana Cezîrê! malbatê şehîdan li herêma Firatê ji bo tecrîda ser Rêber Apo, ji bo hevalê me di zindanan gora we birçîbûnê de. A niha jî em hemû şehîdê şoreşa azadiyê bîr tînin. Bijî berxwedana Rojava! Fûrat Xelîl, Xebata Qada Civakî ya Kongra Star, ji bo wekî hûn zanin ji 24 ê mehê de êrîş li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê kiriye. Dewlet Tirk e faşîst bi taybet binya tehtiya vî gelî cihê ku gel xwe ser rêva dibe hedef digire ye wekî cihê genim, cihê avê, cihê petrolê, dibistanan hemû pêdiviyên ku bi gelê vê herêmê xwe li ser rêva dibe hedef digire. Bi armanca rastî karibe îradeya vî gelî tune bike, karibe îradeya jin tune bike. Bi taybet jî yanî ji duhova belkî we dît li bajarê Kobanê jî êrîş çêbûne. Cihê hacizên eskerî, cihên ku ji bo parastina gel yanî parastina bajar tê kirine hedef tê girtine careke din ji aliyê Faşîsta Tirk de ne tenê ev jî gelê sivîl jî hedef tê girtine. Yanî em dibînin mistewsefa bajarê Kobanê ya Miştenûr hate hedefgirtin ku bi hezaran zarok, jin li wê derê diçûn xwe derman dikirin. Yanî ji bo nexweşiyê diçûne wê derê. Cihekî ku ji bo gel bû careke din ew cih jî hate hedefgirtin ji aliyê faşîsta Tirk. Em dibînin jî ji xwe Rêber Apo niha em dibînin di zîndana Îmralê de berxwedanekî bê hempa dike. Ev bû 24 sal tecrîd li ser Rêber Apo ne. Ev sê salên dawî jî tecrîda herî giran li ser Rêber Apo tê meşandine. Bi armanca karibin fikrê Rêber Apo û gelê vê herêmê ji hevdu qut bikin. Lê em dizanin bi rastî Rêber Apo xeta jina azad ya diyarkirin. Rêber Apo jin re da diyarkirin ku wê jin bi çi rengî tekoşîn bike, wê bi çi rengî ber xwe bide, xwedî li nasnameya xwe wek jineke azad derkeve. Li gor wê jî ji şoreşa nozdehî Tîrmehê ku li Bakur Rojhilatê dest pê kirî bi pêşengtiya jin bû. Jinê di şoreşa nozdehî Tîrmehê de rola xwe lîst, karibû rastî di gelek beşan de ji cî bigire, di beşên leşgerî, siyasî, îdarî, Di tevahî xebatên ku di saziyan de tê kirin karibû cî bigirta û di asta herî jor de bi taybet jî sîstema hevseroketiyê de ji piştî wê rojê jî em bê di wê demê û piştî şoreşa nozdehî Tîrmehê êrîş li Bakur Rojhilatê Sûrî kêm nebûn. Bi taybet jî faşîsta Tirk herî dawî jinên ku bûne pêşenga civakê, jinên ku di saziyên îdarî de cih digirin, jinên ku di saziya rêxistinî de cih digirin, jinên ku di tevgerê jin de xebat dikin û rola xwe lîstine, Ji bo nasnameyekî jinên azad bidine avakirin, faşîsta Tirk careke din wan hedef digire bi armanca rastî karibe îradeya jin tune bike. Lê bi taybet em wek jinên Bakur Rojhilatê Sûrê em ê rastî bi têkoşîna xwe, bi berxwedana xwe, bi perwerdekirina xwe, bi zanebûna xwe 24 saetên xwe di nav çalakiyan de, di nav xebatan de em ê karibin rastî xwedî li destkeftiyên jin derkevin, xwedî li destkeftiyên şoreşa nozdehî Tîrmehê derkevin. Bi rastî jî niha em dibînin bi hezaran jin di nava tevahî beşan de cih digirin, xebat dikin. Êrişên faşîsta Tirk îradeya wan tune nake. Faşîsta Tirk demê êriş dike bi hedefê ku karibe rastî îradeya wan tune bike. Wan dûrî şoreşê xe lê em dibînin zêdebûna wan di nava xebat de, asta wan, pêşketina wan hîn bîtir. Ev jî rastî cihê kêfxweşiyê ye. Ev jî diyar dike ji faşîsta Tirk û hemû hevkarên wî Bi êrîşên wî bi vî şêwazî bi hedefgirtina xwe jin re îradeya jin ti carî tune nabe, jin hîn bîtir xurt dibe, jinên ku ji fikr û felsefeya Rêber Apo ji xwe re kirine esas, xeta jina azad ji xwe re kirine esas, wê her tim têkoşîna xwe ji bi vî şêwazî 24 saetên xwe çi çalakî li ku derê bê xwestin wê bikin û wê xwedî li destkeftiyên şoreşa nozdehê Tîrmehê derkevin.